Dem baş, guhdar û temaşevanên hêja. Weşana me taybet ya hilbijartin 2023 berdewam dike. Em ê encaman binirxînin êdî encamên ku derketine holê hê jî encamên dawî ê ku esas bi awayekî fermî were ragihandin hê nehatine ragihandin lê êdî kêm zêde encam diyar bûne. Mêvanê me jî wê mamosteyê me rojnamevan nivîskar Fehîm Işık bi me re ew jî ji destpêkê ve çend roje bi kelecanî me hilbijartinê bi hev re şopand. Va Fehîm bi xêr hatî ser çava. Em ê yekser tamam dest pê bikim encam encamê dawî ku li gora Lijneya Bilind a Hilbijartinê ragihandiye herî dawî dibe 49.40 Kılıçdaroğlu biborin Tayyip Erdoğan 44.96 Kılıçdaroğlu wekî agahiya dawî lê di vira de tiştekê balkêş hebû heya dawî wexta ku we jî we temaşe kir partiyan derxistin pêş kîjan partî çiqas deng girtiye heya karî bûn Serokkomariyê dernexistin pêş, hejmara wan dernexistin pêş û di pêleya duduya de hiştin. Halbûkî li welatekî wexta ku serokkomarî û meclis tê hilbijartin, destpêkê dengên serokkomariyê tê jimartin, pişt re ê meclisê tê jimartin. Lê di vira de hîleyekî wisa kirin, bala her kesî dane ser partiyan, kîjan partî çiqas deng girtiye û bi vî awayî jî heta dawiyê çûn. Lê Di vira de hîle li ku hate kirin, çawa hate kirin, acaba kirin an jî nekirin, em ê vana biaxivin. Car din bi xêr hatî mamoste. Ez hema yekser bipirsim, encam ti encama çawa dinirxînî? Yanî hev çend sal e ti dişopînî, hilbijartinan dişopînî, gelek hilbijartin hem ê ê rêveberiyên herêmî hem jî bi giştî ê parlamenteriyê. Ev car li gorî te ev hilbijartin çi bû? Yanî 2023 niha me çi li hilbijartin derbas kir? Yanî ya rastî em bêjin peyva dawî ji meriv dûmahiyê bêj baştir e, her hilbijartin muhasebeyekî. Di vir de jî lazim e piştî van encaman muhasebeyekî baş bê kirin. Niha dengdêr çûn du dengan dan, yek ji bo serokkomariyê, yek ji bo parlamentoyê. Rewşa parlamentoyê bi awayekî giştî diyar e. Yanî Erdogan û Bahçelî, AKP û MHP ango ew faşîzma ku ji 2015 û vir de bûyî belayê serên gelên herêmê, ne tera serê xwe gelê Kurd yan jî gelên li Tirkiye dijîn, li Bakurê Kurdistanê jî tevayê herêmê de bûne belayê serê wan. Ew piraniya parlamentoyê bi dest xistin. Yanî di vir de tiştê herî balkêş dengê MHP ye. Yanî tu ankêtan de, li tu ciyan de bi rêjeyekî wisa nedihat texmînkirin. Yanî bi qenaeta min eger lîstikek hebe, tiştek hebe di dengên MHP'yê de hatiye lîstin. Îyî Partî ji min re nikare pê ve girêdan. Yanî di wir de tabî hin tiştê din heye. Meriv belkî lazim e wan binirxîne. Belkî em ê wî jî biaxivin baştir e. Yanî rewşa Îyî Partî, rewşa nijadperest û faşîstên Tirkiye, rewşa Ergenekonê evane hemû pêk ve girêdayî. Yanî ji hîle wêdetir helwestekî din heye li Tirkiye. Ji hîle wêdetir helwestekî din heye. Meriv ya dikare ji bo tûra duyemîn jî binirxîne. Çima dibêjim tûra duyemîn? Çunkî di serokkomariyê de ji axaftina doyê varê ya Recep Tayyip Erdogan jî û ji ya Kemal Kılıçdaroğlu jî êdî aşkere bû ku bi rengekî amadekariya tûra duyemîn dikin. Yanî ev rewş jî bi hêsanî naguherî. Yanî bi van encamên ku hatine heta niha diyarkirin ku vê sibê ji xwe Serokê Lijneya Bilind ya Hilbijartinê jî wekî te got wek 49 û 45 eşkere kir û ew doneyên daneyên di destê CHP'ê de jî guherînekî pir mezin tune ye û her wiha ji doyê varê ve hem stêrk hem medya ji çavkaniyên xwe rasterast ji tutanaxên bi îmze amadekariya xwe dikir. Yanî ew jî hema hema di vî rengî de ye. Yanî ew. Lê heta derengiya şevê ji mesela ê îmzeyên şil ku dibêjin. Heya derengiya şevê jî Kiliçdaroglu li pêş bû. Çawa di yek carekê de zivirê. Diçin dihatin yanî 47, 48, 49. Mesela 49 Kiliçdaroglu nîşan dida, 45 Erdogan nîşan didan. Niha destê CHP de û destê HDP de jî tiştekî wisa heye. Yanî hê jî ê Kiliçdaroglu teqrîben derdora 45an de ye, ew ê jî derdora 40 Erdogan derdora 45an de ye, Kiliçdaroglu jî derdora 49an de ye. Feqet yanî encam axir diyar wê bimîne tura duyemîn. Belê ema di vira de ez dixwazim tiştekê bipirsim. Niha destpêkê jî min pirs kir ev hilbijartin pir cuda derbas bû. Mesela hêvî ne ku hêvî bendewariyekê hebû ku wê alozî derkevin, êrîş çêbibin. Heta roja erefeya hilbijartinê jî em tev weke di hişyariyê de bûn. Sê mitîngên mezin ê Yeşîl Sol Partî hebû û Hinek hinek agahî jî hebûn ku wê provokasyonên mezin çêbikin. Çunkî hilbijartinê berê çêbûn ne ku çênebûn. Ji ber wê hem û ji destpêkê heta dawî Erdogan propaganda xwe li ser dijberiya Kurdan meşand. Heta dawî jî çi bû ku hewqas bandorê li encamê kir? Yanî çawa çêbû ku hewqas bandorê lê bike? Yanî û di hilbijartinê de roja hilbijartinê jî ez wê jî bîr bixim. Mesela wexta ku tu ji derve ve lê dinêrî pir demokratîk, pir asayî, pir aramî derbas dibû. Ev jî bala her kesî dikişand. Yani deverekî weke Tirkiyê ku hewqas alozî tune bû, hewqas şer û pevçûn tune bû, dîsa jî hilbijartin hewqas aramî derbas nedibû. Vê carê her kes guman di wê derê de guman girt. Ê di vira de çi çi hebû mesela? Yani problem di wir de ye. Lazim e meriv wê sosyolojiyê fehm bike. Mesela me hemû jî beriya hilbijartinê gava me behsa hilbijartinê dikir ji bo windanekirinê Erdogan me digot dikare her cure her cure gavan bavêje. Yanî heta beriya hilbijartinê jî heta roja hilbijartinê jî bi xwe tê de Em li her derê li bendê bûn ku tiştê ku ne ji rêzê bibe yanî mudaxeleyek, şerek, pevçûnek, peqandinek yanî bi rengekî heta yanî gelek kes wisa difikiriya ku heta roja hilbijartinê jî bawer nedikirin ku wê hilbijartinek pêk were. Çima me analîzên wisa dikir? Hemû Tiştê xwe, hemû analîzê xwe me li ser divê em qebûl bikin li ser windakirina Erdogan danîbû. Yanî me digot her çi dibe bira bibe ew ê Erdogan di vê hilbijartinê de wenda bike. Çima wê wenda bike? Yek, rewşa Tirkiye ji aliyê aborî ve pir pir xirab e ku hê jî xirab e. Du, şeşê sibatê de erdhêjekî pir mezin çêbûbû û dewlet di wê erdhêjê de Têk çûbû yanî di bin erdhêjê de mabû. Ji bilî wî, ji bilî wî li tevayî cîhanê yanî bi taybet li cîhana rojavayî yanî ji Emrîka bigire heta Ewropayê gelek dewletan bi rengekî dijberiya xwe ya Erdogan eşkere kiribûn. Yanî çapemeniya cîhanê hemû Erdogan wek dîktatorekî pênase dikiri. Yanî tu ku van tiştana tînî ba hev, van nêrînan tînî ba hev, ew hîsiyat li te çêdibe ku di rewşek wisa de ne mimkun e ku Erdogan ji hilbijartinê derkeve. Ya dudiya li hember Erdogan, yanî ji bo parlamenteriyê nabêjim belkî ew ya jî cihê nirxandinê ye, ji bo li hember Erdogan hema bêje ew aliyên Ew aliyên heta nuha bi hikûmetê re, bi Erdogan re dimeşiyan yanî ji MHP'ê pêvtir kesekî piştgirî didan tune bû. Belê du namzetên din hebû, Muharrem Înce û Sînan Ogan, ew jî belkî rewşa wan lazim e were nirxandin. Ama ji xeynî wî ji CHP'ê bigire heta Partiya Çep a Kesk ji nizanim hemû partiyên din hemû jî yeko yeko dengê xwe ji bo Kiliçdaroglû bi awayekî eşkere kirin. Yanî ê ku dijberiya Kiliçdaroglû dikir tune bû. Ji xwe vana ku meriv daniya ba hev tiştek derdiket holê ki wê Erdogan winda bike. Ha gava Erdogan winda bike wê tabî ji bo windanekî jî hin tiştan bike. Çunkî desthilatdariyek faşîst e. Îja di vir de. Roja hilbijartinê jî divê em qebûl bikin em hemû ketin bi awayekî em şaş bûn. Gelo ecêb e heta nuha tiştek nebû. Yanî do jî dema hilbijartinê me di nirxandinê xwe de got yanî zêdetir normal e. Heta baş tê bîra min, min peyvekî wisa jî bi kar anî, ev normalbûn bi serê xwe anormal e. Tiştek heye tê de. Yanî tişta tişta ku me nirxand rewşekê pir normal e ku ne normal e. Yanî. Yanî îşte normalbûn anormal e. Çimkî ji hin ciyan agahî dihat me, yanî rasterast em rojnamevan in, agahî digirin. Yanî em bêjin hin hîle çêdibûn, Lê mesela di hilbijartinên din de gava te wan hîleyan bi nav dikir, bi dîmen dikir, qasî misqalî zerre. Dewlet bi tu avayî ve eleqedar nedibû. Lijneya hilbijartinê bi tu avayî ve eleqedar nedibû. Lê li Herranê do di çend sindoqan de hîle çêbû. Di cî de piştî ku serîlêdan çêbû, mudaxele kirin. Yanî derheq wan kesên ku hîle kirine lêpirsîn hat vekirin. Berê wê tişta jî çênedibû. Îja kontrola sandoqan de jî yanî tu lê dinerî serê sibê saet heşta ve bi gor saeta Tirkiye saet heşta ve heta êvarê pênca însan ji ser sandoqan kêm nedibû. Yanî bi rêjeyekî gelek bilind jî beşdarî hebû ku îro jî eşkere bû hilbijartinê de 90% beşdar bûne. 90% ne hindik e. Îja lazim e em viya lê binerin. Ew 90% min wek texmîn. Çunkî ew aliyên ku bi rengekî meseleya xwe ya siyasetê wek meseleya man û neman dibînin yanî nerehet in. Hem bi awayekî îdeolojîk hem bi awayekî têkoşînê li meseleyê dinerin. Ku ez viya tenê ji bo Partiya Çep a Kesk jî nabêjim, ji bo hemû partiyên din jî dinirxînim. Ewana bi her awayî di her hilbijartinê de diçûn ser sindoq. Raya wan kêm nebû. Ê ku nediçûn ser sindoq jî min fikir dikir ku zêdetir CHP'yî bûn. Lê min digot ev car CHP'yî jî zêde bi zêde çûne ser sindoqê. Çunkî di hemû hilbijartinan de CHP'yî ji yê din a rehettir bûn. Lê diyar e Erdogan jî zêde zêde xebitiye, MHP jî zêde zêde xebitiye, bi rengekî însana kişandine ser sindoq, birine ser sindoq. Ew rehetî demek ji wir dihat ji wan re, yanî ne tena serê xwe bi hîle û dek û dolaban. Yanî bi hîle, belê hîle çêbûne û bi qenaeta min jî ew hîle 1%, dudu belkî jî heta sisê. 3% bandora xwe bike. Ema ji wî wêdetir rehetbûnekî li alî wan hebû, ew bi awayekî dizanibûn ku li ku, kî, çiqas, çawa dikişînin ser sendoqan. Dikişînin ser sendoqan. Ev ya ji bo tabî serokkomariyê, ew zêdetir ji bo serokkomariyê vê tişta kirin ama ji binî ve jî ji bo partiyên xwe xebitîn. Ha di mesela MHP'ê de jî qenaeta min ew e, Piştî hilbijartinê piçek ji li meseleyê kevin niherî ez wîya jî dixwazim bêjim, Erdogan qanûn guherand. Qanûna hilbijartinê tê bîra we. Bi taybet ew guherandinê de mesela tifaqê cuda kir. Berê yên bi nav tifaqê de bûn, gera gava bi hev re biketana hilbijartinê, parlamenterên ku qezençkiriyê berê li ser tifaqê dihat hesabkirin, dûra tifaq nav xwe de wan parlamenteran ji hev cuda dikir. Lê gava wiya guherand û dema biryar girtin ew bi xwe cuda cuda partiyên cuda ketin hilbijartinê ku Xuda Parnetê de Yeniden Refah û MHP û AKP û partiyekî din dîsa li wir ji hev cuda ketin hilbijartinê, li hemû bajaran jî ji hev cuda ketin hilbijartinê. Lê qenaeta min ew e ku bi rengekî ji bo ew jî rêjeyê xwe bilind bikin ji bo partiyên di nav tifaqê dixebitîn. Yanî ew ji binî ve dengê xwe dan hevûdu. Yanî MHP çi car ne mimkun e ku 10% ray bistîne. Lê di wir de tiştek wisa derket holê. Yanî lê ew kêrî kê nehat? Kêrî tifaqên din nehat. Bi taybet jî kêrî Tifaqa Millet ya ku serkêşiya wî CHP dike û Tifaqa Ket û Azadiyê ku Partiya Kesk û Tîp bi hev re bû. Kêrî wan nehat. Çima kêrî wan nehat? Eşkere ye. Encam xuya dike. Yanî eger ew di nav Tifaqa Ket de ew guherîna qanûnê nebana, nuha 62 parlamenter yan jî 63 parlamenter ji bo Tifaqa Ked û Azadiyê. Na, ji bo Partiya Kesk tê gotin. Yeşil Sol Partisi. E, û çar namzet jî, çar endam jî ji bo tîpê tê gotin, dike 66. Lê eger ne wiha bana, eger bi qanûna kevin biçûna, Herî kêm 74, 75 parlamenter bi dest dixistin. Ew 74, 75 parlamenter jî piranî ji AKP'ê kêm dibû. Piranî ji AKP'ê kêm dibû, ji CHP'ê jî yek du du kêm dibû. Tiştekî wisa jî heye. Yanî evana demek ji demekî dirêj e heziriya vê tiştê dikirin, amadekariya Vê yekê dikirin yanî ew dek û dolabên xwe, planên xwe, qanûnên xwe, amadekariyên xwe hemû ji mêj ve kirine. Feqet aliyê din, aliyê opozisyon di serî de em bêjin ji bo serokkomariyê Kiliçdaroglu bînin bîra xwe. Temam piştî namzetiya Kemal Kiliçdaroglu eşkere bû derket holê. Ku ew ê ser navê Tifaqa Millet wekî namzet were nîşandan, Kiliçdaroglu xebatekî baş kir. Divê em vê bibînin. Feqet heta vê raddeyê pirsgirêkên mezin ya maseya şeşqolî hebû. Heta berî ku navê Kemal Kiliçdaroglu bê eşkerekirin, Meral Akşener ser masê rabû çû. Ew Zextekî mezin, derbeyekî mezin li ewê xist. Dûr de problem çi bû? Dûr de êdî piştî hilbijartinê em dikarin rehetî jî binirxînin. Dûr de problem dijminatiya Kurda bû. Ya herî esasî ew bû. Piştî ku Kemal Kiliçdaroglu derket pêş, tiştekî din jî kirin, du namzetên din yên faşîst, Muharrem Înce û Kemal Sînan Ogan derxistin. Her du jî faşîst in. Ê ku wan derxist holê rasterast ji bo helwesta Partiya Çep a Kesk bû. Bi taybet jî ji bo helwesta Kurda bû. Bala we bikişîne, Erdogan kampanya xwe bi dijberiya Kurda ajot. Hem Muharrem Înce hem Sînan Ogan siyaseta xwe bi dijberiya Kurda ajot û Tifaqa Millet jî xwe kiribû du beş. Beşekî em bêjin ji bo Kurda tiştek nedigot. Yanî Kemal Kiliçdaroglu jî tê de. Çend peyvên wisa em bêjin ku ji bo Kurd jê eciz nebin. Em ê di parlamentoyê de vê meseleyê çareser bikin. Feqet Mansur Yavaş, Meral Akşener, aliyê din hemû bi rengekî dijberiya Kurda dikirin. Dijberiya tevgera Kurd dikirin. Li hember vê yekê dîsa tiştek derket holê, Kurd dengê xwe dan. Kurd negotin em dengê xwe nadin. Çimkî Kurd li wir hesabekî stratejîk kiribûn. Di wê hesaba stratejîk de têkbirina Erdogan esas bû. Yanî bi rengekî ji bo ku Erdogan têk bibin û Partiya Kesk di parlamentoyê de xurttir bikin tevgeriyan. Yanî negotin ku Kemal Kiliçdaroglu dijberî me ye, vê tişta dibêje, vê tişta dibêje, ji bo çareserkirina vê meseleyê samimî nîne û falan û bêvan. Van tiştana negotin. Çima? Çimkî derdê wan ne Kemal Kiliçdaroglu bû. Derdê wan têkbirina, derdê wan ê esasî têkbirina Erdogan bû. Siyaseta xwe li ser wê yekê ajotin. Feqet derdê ê din a ne têkbirina Erdogan bû. Ne têkbirina Erdogan bû. Yanî Sînan Ogan derdê çi car têkbirina Erdogan nebû. Beriya hilbijartinê. Encamekî balkêş heye mesela Sînan Ogan destpêkê heta dawî 5.03 û heta 80 ji carek derket û wisa sekinî yanî sabît ma. Weke ku biryarek hatibû dayîn 5% wexta jê re biçe ji xwe serokkomarî diçe tûra duyemîn wê hesabê kiribûn. Yanî ew jî balkêş nîn bû li gorî encam. Yanî li wir tiştek qewimî jî em bi rastî nizanin. Yanî hilbijartinan de wek ezmona xwe dibêjim yanî di hemû hilbijartinan de piştî ku sedî dehê sindoqan hate jimartin û ji hemû bajaran encam tê kêm zêde heta dawiyê ew encamên destpêkê çi bi bi gor wê rêjeyê diçe. Yanî berî niha di hin hilbijartinan de bi vî rengî nebû ew jî ji ber çi ye? Ew jî ji ber manîpulasyona Ajansa Anadoluyê ya dewletê bû. Yanî ev sê çar hilbijartine Ajansa Anadoluyê manîpulasyonên tam xurt dikin. Di vê hilbijartinê de jî kir. Yanî Erdogan bi 64 da destpêkirin. Bi 64 da destpêkirin. Yanî Paşê hat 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 hat. Bi taybet ên dengên ku ji Anatoliya Navîn hatibû, dengên ku ji hêla Behra Reş hatibû, ew cihên ku zêdetir dengê xwe didin Erdogan ji wan dera hatibû. Berê berê wana da feqet ha taliyê talî vê sibê jî me lê nert Anadolî Ajansa Anadolî hatiye 49 Ew jî xwe wekî lijneya bilind ya hilbijartinê kiriye. Yanî rêjeyê xwe hema hema wek wî kiriye. Ema ew manîplasyon da destpêkirin. Di wir de manîplasyonên berê de ser diket. Bi taybet hilbijartina 2018 de Bi ser ket. Yanî encam çi bû? Muharrem Înce bi peyvê tirkî got mirov qezenc kir, adam qazandî û çû li mala xwe ji ortê reviya. Çima? Çunkî ew manîplasyon hat wê radeyê ku Erdogan qezenc kirî. Ev car jî eger manîplasyona Ajansa Anadoluyê ser bi awayekî serketiba wê dîsa encam bi wî rengî derketibana. Yani ev car çima Ajansa Anadoluyê berê ve berê ve daxist 49? Çünkü heta dawiyê heta dawiyê Partiya Çep a Kesk Mehmet Rüştü Tiryakî her nîv saetê carekî derket encamên ku hatiye ji wan re nirxand, rewşa hilbijartinê nirxand. Ji aliyê din Tifaqa Millet jî bi riya du şaredaran, şaredarê Anqere Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş û şaredarê Îstenbolê bi Ekrem İmamoğlu her gotin û taliyê talî cara ewil Kılıçdaroğlu tena serê xwe derket axivî. Piştî hemû aliyên tifaqê bi hev re derketin axivîn. Yanî di wir de bi awayekî xurt gotin ku em bawerî bi manîpulasyona we naynin û li wir îşaretekî jî dan bi qenaeta min. Yanî gotin eger hûn di vê rewşê de wekû we qezenc kiriyê binirxînin em ê dijberiya vê yekê bikin, em ê qebûl nekin. Û ser de jî Erdogan derket axaftinek kir ama Erdogan di wir de îşareta tura duyemîn da. Belê, derbazî Stenbolê Piştî ku îşareta tura duyemîn da, êdî rêjeyên dengan ê Ajansa Anadolî û nizanim ê Lijneya Hilbijartina Bilind nêzikî hev bûn. Bi rengekî her du alî jî nuha diyar e ku tura duyemîn qebûl kirine. Tura duyemîn qebûl kirine. Feqet ê ku me eleqeder dike ev e, belkî ji niha şûnde jî gelek gelek muhîm e, lazim e yanî partî carekî din jî li ser vê yekê bi rastî nirxandinek bike, encamek jê derxi, dersek jê derxi, lê ew vê encamê ji dijberiya Kurda derxistin holê. Yanî siyaseta esasî ya vê hilbijartinê dijberiya Kurda bû. Yanî kî li Kurda çawa dinêre? Ev jî eşkere bû. Herî kêm, herî kêm 60%, 65ê hilbijêrên li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê bi taybet yên li Tirkiye bi her awayî ji bo Kurd diya xwe nebînin xebitîn. Û encam jî bi vî awayî derket. Bêje ne tenê AKP, yanî AKP tifaqa Cumhur ku dibêjin, ne tenê ew tifaq, tifaqa millet jî piçek. Ez jî wî dibêjim yanî AKP û MHP digihîje 48%, 49an. Partiya İyi Meral Akşener deyni ser, û nizanim êdî deyni ser 65. Yani em bêjin belkî nîvê CHP'yê jî di heman mantaliteyê de ne. Yani mesela doyê varê ew aliyên ku. Zêdetir nêzîkî CHP'ê bûn me temaşe dikir. Yanî rasterast bi taybet Halk TV, bi taybet Halk TV manîpulasyona Ajansa Anadoluyê. Belê li ser medya dijîtal jî hat gotin ku Halk TV jî xwe firot heta bi wî awayî jî hat binavkirin. Niha tiştek di vira de derdikeve. Gelo ragihandina Kiliçdaroglu ez Kurd im û Elewî me ew ji parçeyek ji vê ji vê bû yan na ew bi rastî jî Ama ji bo ku ji bo ku Kiliçdaroglu dengê Kurda bistîne ji wî pêvtir tu şansê wî tune bû. Tu bi îdiayekî tê. Tu dibêjî ku ez ê bêm eger qezenc bikim yek ez ê meseleya Kurdî di parlamentoyê de çareser bikim ji xwe ev ya daxwaza partiyên Kurdînî jî bi taybet Tevgera Azadiya Kurd jî Partiya Kesk a Çep jî vê tişta difikiriye. Ya duyemîn jî yanî nasnameyê te ew e Erdogan wê nasnameyê bi kar bîne. Bînin bîra xwe Erdogan berî ku ew bêje ji xwe ji bo wî di vî warî de hin tişta digot. Piştî wî jî ew lazim e qebûl bike. Lê feqet gava wî jî got, gava got ez kurd û elewî me, ji binî ve jî di hemû peyvên xwe de peyva Tirkiyê jî bi kar nedaniya. Yanî peyva Tirk zêdetir bi kar dianiya. Yanî tweetên xwe de. Çima ji wir jî peyam dida aliyên nijadperest yên din. Yanî di wir de bêsamimîbûnek hebû. Bêsamimîbûnek hebû lê feqet Kurd wekî min got wê yekî nefikirîn. Yanî ew çi jî bigotana ez qenaeta min ew e eger bi awayekî xurt jî dijberiya Kurda bikirana ji bo Erdogan têk biçin Kurd wê dîsa dengê xwe bidana wî. Kurd wê dîsa dengê xwe yanî mesela stratejîk ev e. Li hilbijartinên herêmî de meseleyê stratejîk de çawa tevgeriyan? Yanî ji ber ku Ekrem Îmamoglû wê kir pir kêrî wan bihatana dengê xwe dane Ekrem Îmamoglû. Ne wisa bû. Ema di wir de esasekî din hebû. Feqet ji bo tûra duyemîn divê hesabên nû were kirin. Çimkî di tûra duyemîn de du aliyên kilît niha hene. Yek Sînan Ogan e, aliyê din Partiya Çep a Kesk e. Yanî ew ê her du çawa tevbigerin ji bo Kiliçdaroglû pirsgirêkekî mezin e. Yanî vana tabî zû ye meriv nikare niha tiştek bêje ama ew jî lazim e bê hesabkirin. Di vira de tiştekî din jî derdikeve. Esas hinkî ez dixwazim tu li wê jî hinkî binirxînî. Mesela li ji bo Tifaqa Ked û Azadiyê di heman demê de Tifaqa Kurdî Çunki li herêmê Tifaqa Kurdî bû. Tifaqa Kurdî ya xwe kir. Serketinekî mezin bi dest xist. Tifaqa Ked û Azadiyê wexta ku merû li bajarê Tirkiyê dinêre, ew hêviyê ku dihat kirin bi dest nexist. Tê xuyan yanî. Gelo wexta merû li encama binêre Tifaqa Ked û Azadiyê gere merû çawa binirxîne, rewşa wê merû çawa binirxîne? Çunki bi tifaq wekî te jî got sê tifaqê mezin ketin vê hilbijartinê. Tifaqa Millet, Tifaqa Cumhur û Tifaqa Ked û Azadiyê. Na li em li encamê dinêrin Tifaqa Ked û Azadiyê kêm kir, daket bin 10%. Halbûkî berê bi hêviyeke mezin heta 13% çûbû. Yani eynî eynî alî bûn. Di vira de kêmayî an jî sedemê ku Tifaqa Ked û Azadiyê wisa daketin wê çi bin mesela? Ya ji alî ji îro pê de tifaqa ked û azadiyê divê çi Ji alî her du tifaqa jî divê were nirxandin. Yanî ez wek qenaet dibêjim tifaqa demokrasî û azadiyê a Kurd mixabin di hilbijartinê de zêdetir derneket pêş. Yanî bi rengekî ji bo tevayiya Tirkiyê de ew dijberiya Kurda zêdetir dernekeve holê. Bi rengekî tifaqa Kurdî Derneket pêş. Di nav xwe de zêdetir jî li Kurdistanê ma. Zêdetir jî li Kurdistanê ma. Yanî li Kurdistanê jî bandora xwe bi du namzetan bi du ciyan nîşan da. Her du namzet jî hatin hilbijartin ew baş e. Yek li Wanê bû Sînan Çîftyurek, yek jî li em bêjin li Amedê bû Memet Kamaç. Ji nav tifaqa Kurd wek rengên cûda di parlamentoyê de cihê xwe girtin. Ev ya jî ji xwe bi rengekî cihê rexneyê bû. Yanî bandor ser hilbijêrên Kurd. Yanî em Kurda hemû nikarin yek reng bihesibînin. Ku ew rengekî bi awayekî encamê xwe ji hilbijartinên Amedê dît. Yanî ez qenaeta min ew e ku encamên Amedê dibê ji bo me bibe mînak. Yanî li Amedê. Me tena serê xwe bi helwesta dewletê, bi zext û zulmên dewletê winda nekir. Bi helwestekî din jî li Amedê deng çû. Yanî hilbijêr dengê xwe nedan. Çima? Bi rengekî alternatîfekî din ji xwe re dîtin. Yanî ji nav namzetan Sezgîn Tanriqulî jî nêzî xwe dîtin. Sê heb parlamenterê AKP'ê jî hene. Yanî. Gava dengê te belav bibe û ew jî dengê li gel xwe bixebitîne, wê ji wir karibî îstîfade bikî. Yanî Kin û kurt belkî zêdetir meriv tam encam derkeve dikare analîzên baştir li ser Amedê bike ama li Kurdistanê tenê li Amedê me zêdetir deng wenda kir. Li cihê din a Partiya Çep a Kesk. Yanî li cihê din kêm û zêde tiştê ku dihate fikirîn derket holê. Kêm û zêde. Lê li Amedê û li Rihayê deng bi rengekî kêm bûn. Divê hesabê vana bê kirin ji bo tifaqa ked û azadiyê jî. Ez aşkere bêjim, berpirsiyarê vê encamê yekemîn tîp e. Yanî ew ya beriya hilbijartinê me vê tiştê bi kar neanî. Çima? Min bi xwe jî gelek car Ji bo ku nakokî di navbera Tifaqa Ked û Azadiyê de dernekeve, hem ser medyayê dijîtal hem di nivîsê xwe de di gelek waran de min van tiştan re eşkere got. Yanî ev ya ne karê me ye. Belê wê zerar bide me ama em li dijî faşîzmê têkoşînek didin. Ji bo wê yekê jî divê em vê nekin mijar. Mixabin ew bi awayekî xurt bû mijar. Hate prowakekirin jî. Lê feqet tîp dûr de, tîp dûr de berjewendiyê xwe li ser her tiştê dît. Encam jî derket holê. Yanî tîp çar wekîl derdixe, ew çar wekîl yanî îhtimalekî mezin sisê nete belkî Ahmet Şık jî bi rengekî derxin. Ama ew Sê yan jî çar wekîl herî kêm, herî kêm vê sibê jî ew kesên ku pispor analîzên vê yekê kiribû, herî kêm 12 wekîl bi Partiya Çep a Kesk dana wendakirin. Ji vê 12 wekîlê 10 akp rasterast girtiye, du jî CHP girtiye. Li viran tiştekî dî jî heye, bi taybetî li bajarên mezin hêviya Tifaqa Ked û Azadiyê herî zêde bi ciwanan hebû. Mesela 7 milyon ciwan cara yekê dengê xwe bikaranîn. Çima bandorê li encamê nekir? Yani pirsekî zor e bi rastî jî gere dane di destê te de hebe tu bi gor wan daneyan biaxivî. Yani heta derengiya şevê em bi encama ve mijûl bûn. Vê sibê jî Vê sibê jî piştî ez hatim bi rastî min ew tiştê ku te pirsî meraq kir min piçek lê ne lê nert ama hê çi daneyê ku em bêjin ji ber vê yekê dane an nedane em nizanin. Ew ciwan dengê xwe dane kê derê em wê jî nizanin. Em wê jî nizanin. Feqet qenaeta min ev e me Yan jî wek Partiya Çep a Kesk ew dengê xwe girtine. Belê, hevalê min dibên berdevkê, hevberdevkê Yeşil Sol Partî niha dest bi dest bi daxuyaniya xwe dikin. Gelek spas Fehîm.